Yanî wek me da xuyanê kirin, yanî miletê me hêvîk li ser ev mufawedat, hevpeyvînê ê gotina me û PNK'ê çêdibûn bi rîayeta dewletek mezin wek Amerîka, ev bi rastî jî yanî meksebek gelkî mezin bû ji miletê me re û dewletek wek Amerîka rîayeta mufawedat nabike ji bo ku em karibin bigihên rêkeftinekê bi hevdû re. Û her wiha yanî me berê sê rêkeftin bi hevdû re emze kiribûn û PYD pabendî wan rêkeftinan nedibû. Li hember wê taban ev yek ji tiştê me bûn û PYD xwe nade ber rêkeftina. Di vir de Qiyada Qesedê gotin ême em daminin ji yanî çi rêkeftina ku hûn bigihînî em daminin ji aliyê PYD'ê de em ê wan îlzam bikin bi van yanî wek vê çîka. Yanî vê rêkeftinê. Bi rastî gavê me avêtin di destpêkê de di 2020 de gavnî gelkî giring bûn. Di demek kurt de me karîbû nerînek siyasî hevbeş ava bikira bi rêheta Amerîka û cediyetek li cem yanî etrafa hebû. Lê di vê qonaxa taliyê de piştî yanî wek dibê tîma diplomasî Emrîkî ku derketin ji derve ji bo întixabatê xwe Gelek binpêkirin çêbûn û diyar bû yanî li gor tesrîhatê ê ku terefê din didan yanî wek poşmanîkê didin xuyanîkirin li ser ino mesela şeraketê û mesela ino em bigihên îtîfaqekê. Tebîî di îlam de nabêjin em didê îtîfaqê ne. Ew wê kiryar nabikin ji bona medah bidin ino em refd bikin. Meselen xîtaba wan yê a texwînî didê serokatiya encûmanê yanî Xîtabek texwînî ji serokatiya encûmanê re yanî ka çi mana îtîfaqê ma û çaga tu li terefekî bi rengekî wilo texwînî dinere manata tu sûde ji ji mufawedata re tu ne. Mesela binpêkirina û întîhakata û îtîqalatê rojane, mesela tevcîra mekatibê encûmanê yanî bi rastî çavsorî gelekî mezin li encûmanê bû. Û her û her dajotin bi tîcahê û encûman bê em van mufawedata naxwazin ê ku me digire ê me texwîn dike ê nizam çi ye. Yanî em herîs bûn wek encûman em nerin wê yekê. Yanî û em dibînin ke em karibin bigihên rêkeftinekê berjewendiyê miletê me tê de ye. Lê mixabin wek em dilahizînin terefê din yanî yanî dajo bi tîcahê ku em negihên tiştekî. Di qonaxa yanî sala 2021 a de belkî bêtirî 14 15 dîtin di nav me û balyozê Emrîkî û belkî di nav re Qiyada Qesedê jî me wek nexşerêkê yanî wek me muxterehat neqedimandin û heta ku em karibin bigihên îtîfaqekê yanî divê hinek demanat nehebin yanî Di vir de em gaştin wetîqakê bi hevdû re û ev wetîqe navê wê bû wek dokûmenta a misokeriyê, a demanata. Ev wetîqe jî şeş xala pêk tê. Wek sozê didin û carek din yanî terefê Emrîkî û Qiyada Qesedê û carek din ev binpêkirinana dubara nabin, wê hedekî jêr deynin, îtîqalatê siyasî çênabin, em ê mufawedata dest pê bikin ji qonaxa em gihaştinê. Yanî ev tiştana giştê de hebûn. Seqfekî zemenî ji van yanî mufawedata wê bê danîn. Ev giş di qenaeta me de ew wesîqe yanî a ku Kak Mezlûm emze li ser kir û balyozê Emrîkî em dibînin û Emrîkan jî ji ber tekîd dikin û divê ew wesîqe yanî elam bibe di ragihandinê de û divê tetbîq bike li ser erdê. Diyar e yanî heta niha nikarin wan yanî binpêkirina wan întîhakata bisekinînin û belkî hûn zanin Hetanî hevdê meha 12 2021ê wekî muhawela tevcîra wek dibê mekteba encûmanê li Dirbêsiyê bû her wiha êrîş li ser ofîsa PDKS'ê li Dirbêsiyê bû. Yanî her berdewam in di van wek dibê binpêkirina. Ême bi rastî jî em meselak me yî stratejî heye wek sebrek stratejî jî li cem me heye. Em dibînin yanî gihandina rêkeftinekê berjewendiyê miletê me tê de hene û em pabendî yanî ew tiştê ku ku me qedimandiye ji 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 sefîrê Emrîkî re û ji Qiyada Qesedê re em bi hêvî ne û karibin îltîzamê pê bikin û ser erdê tetbîq bikin û em amade ne ku em bigihên wek dibê car di li ser wek dibê masa. Hevpeyvînê û danûstendinê rûnên û em karibin zûtirîn dem de em bigihên rêkeftinekê. Lê mixabin kiryarê ku dibin tersî vê teweccuha me ne ji qîbel terefê din. Ji bo yanî wek dibê mebera Sêmalka bi rastî ew wek yanî deriyê yekemîn bû jê pê ve tune bû ji menatiqê Kurdistana Sûrî li ser ji derve yanî. Û ev derî bi rastî jî ji gelek yanî tişta di hat istixdamkirin, him ji mesela tîcarî, bazirganî, him ji mesela însanî, him ji mesela nexweşiya û tiştê ke hene, him ji mesela derîk bû ji me kişa re hûn karibin tewasulê bi ji derve re bikin, bi dewletê Ewropî re, dewletê Emrîkî re. Mixabin di vê qonaxa taliyê de belkî berî du meha bêtirî du meha wek dibê van çekdarên PYD'ê konek li wê derê vegirtin û belişîn şiarat û texwîn û rojane muzaherat dijî Kurdistana Iraqê digel wilo jî dê Kurdistana Iraqê deng nedibir xwe û ev derî vekirî bû û miletê me yanî fêde ji vê me'berê vedikir. Ê li ber veya nesekinîn çûn êrîş bera aliyê din dan û ev jî em dibînin tecawuzek gelekî mezin e. Êrîş bera alî Kurdistana Iraqê dan û seyarê wan şikenandin û alê pkk û sûretê serokê xwe rakirin li ser seyarê wan. Ev heya bi rastî jî wan xistin yanî astekê ew mecbûr kirin û em heta yanî wed'e wilo be em ê nikaribin yanî vê me'berê vekirî bihêlin. Yanî me'ber hat girtin sebeba wê ev êrîşê ciwanên şorişger li ser Kurdistana Iraqê. Ê me wek encûman bi rastî jî tewasula me yanî mustemir bû bi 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 Kurdistana Iraqê re, bi berpirsên wê re em karibin yanî wek dibê rêna bibînin ji bo vekirinê. Soz dan me ku ê me em Amade ne ku em car de yanî li ser vê meseleyê bisekinin û rê vekin. Bes şert in û esbabê ku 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 me ji bo wê me'ber girtine ew esbabana bên hilanîn, ev konana bên hilanîn, ev êrîş û û xitaba texwînî a dijî wan bê sekinandin. Em amade ne û me tewasul gelekî bi balyozê Emrîkî re kir û bêtirî civatekê me bi hevdûr çêkir û me xwest yanî ino ew daxit bin yanî terefê wehîdî ê ku kare Heddekî ji van întîhakata û van tecawuzata re deynî bêtir Amerîkayê hukum in û ev dever tabi'ê Amerîkayê ye û em mutewasel in bi wan re. Do dîtinek me bi hin berpirsên Amerîkî re hebû. Car di me tekez kir, me ji wan xwest in û hûn cihdekî bikin ji bo heddekî ji van tiştan deynin û carek din me'ber vebe ji ber me'ber wek bi erebî dibêjin riak yanî wek vê mutenefesek ji ji xelkê Vê deverê gişî yanî bi erebê xwe, bi siryanê xwe, bi kurdê xwe yanî girtina vê me'berê yanî bandorek gelekî xerab li ser miletê me çêbû û ev jî sebeba wê yanî PYD'ê ne, QSD'ê ne ku nikarin hedekî ji van tecawuzata deynin yanî ne bes îja îktîfa bi şewata mektebê me û tefcîrata wan nekirin, hicûmî Kurdistana Iraqê jî kirin. Ême Wek encûman em dibînin vekirina vê me'berê berjewendiyê miletê me tê de heye û me ji Kurdistanê jî xwestiye û me ji Emrîkanê jî xwestiye û xelkê gemedo ew dîtin yanî Emrîkî gotin sibe dîtinek me yanî xuya yê ê vir dîtibûn û sibe dîtinek wan li Kurdistanê heye inu karibin yanî wek dibê rêna bibînin ji bo ku carek din ev me'ber Vebe û xelkê me fêdê jê bibîne. Partiya Yekîtî em dibînin yanî mentiqa me jî cizek ji Sûriyeyê û krîza ku Sûriye tê derbas dibe yanî krîzek giştî ye. Sûriye bûye meydanek vekirî ji destêwerdana navdewletî çi dewletên mezin bin çi dewletên herêmî bin. Ev e ya yanî ku sebebek ku çareserkirina yanî wek vê pirsgirêka yanî Sûrî yanî gelekî texîr bû. Ev nankokiyê di nav dewletê herêmî de û di nav dewletê mezin de çi Rûsya çi Amerîka, dewletên herêmî Tirkiye, Îran ji xeynî wek vê ev mîlîşiyatê ku yanî herêkê bi ser terefekî de. Ev yanî hebkî çareserkirina siyasî baş texîr bû û gelek destêwerdan di wed'ê Sûrî de hene. Ev destêwerdanana hela siyasî texîr bû û wed'ê jî ket astekê û miletê Sûrî bi giştî yanî di ezmak heqîqî re derbas dibî yanî nexasim ezma iqtisadî yanî û deverên me jî îro deverên me ê ku deverên kurdî hinek deverên me ketin bin seytara çekdarên ku bi ser Tirkiye bi çi li Efrînê çi li Serêkaniyê çi li Girê Spî û deverên din jî di bin seytara Qesedê û wek dibê hêzên bi ser wê ve ê PYD û xeyrî wê yanî. Mentiqa me di krîzek iqtisadî mezin re derbas dibe. Milet yanî netîca van tiştê gehenê piraniya milet berê xwe dayî ji derve. Gelek penaberî çêbû. Îro xelkê gel ser erdê jî manê yanî çavê wan li rêkê wê çawa bazdin wê çawa derkevin ji derve ji ber Yanî pêşeroja deverê ne zelal e. Ê me wek Partiya Yekîtî, wek encûman em têkiliyê xwe bi miletê xwe xurt dikin. Em dixwazin yanî wilo muqewimatê girêdana bi erdê ve yanî yanî wek divê xurttir bibe. Mixabin îro desthilat wek Sultatul Emrul Waqi di dest PYD'ê de ye. Yanî tu mubaderat li cem wê tune ne ku karibe Yanî weda iqtisadî ji milet re xweş bike, têx astek çêtir heta ku milet bi erdê bê girêdan. Qismê xorta giş penaber dibin ji ber eskeriya neçar, ji ber ne muqteni'in inu eskeriyê li cem PYD û li cem QSD'ê bikin. Yanî ne muqteni'in bi wê îdeolojiya ku ew tebenî dikin. Ev bi rastî yanî krîzak gelekî mezin e. Ji bilî yanî mesela emnî yanî îro Alem ji xwe re li istiqrarek emnî digerin. Rojane tu dinerê mekatibê encûmanê tên şewitandin, hevalê wên rastî girtinê dibin, rastî gelek astengiya dibin ji qîbel çekdarên ê bi ser PYD'ê ve. Wed'ê ku miletê me têr dibazî wellek wed'ekî gelekî zehmet e û em bêtir têkiliyê xwe bi Emrîkana re xurt dikin, dewletê tehaluf duwelî re. Em dibêjin divê hûn yanî daxit bin li ser yanî PYD'ê û QSD'ê ku nû heddil edna ji mustelzematê jiyanê yanî pêdiviyên jiyanê bên emnandin. Mixabin wed yanî gelekî nexweş e lê em wek partî û wek encûman ê me em sozê didin miletê xwe em ê di nav miletê xwe de bin em ê yanî bayê ku ew bîn dikin em ê ji wî bayî bîn bikin. Pariyê nanî gedixwin em ê bi hevdu re pe'r bikin û em dibêjin yanî sebir ew a esasî ku em karibin li ser xaka xwe bimînin ji ber gelek guhertina demografî di deverê me çêbûne ji Efrînê bigere hetanî di Dêrikê re derkeve gelek guhertinê demografî çêdibin û ev jî wek dibê tersî berjewendiyê miletê me ne. Em sozê didin ku em ê berdewam bin di berxwedana xwe de, di siyaseta xwe de, miletê xwe bi erdê bigirêdin, em ê daxit bin li ser civaka navdewletî ji bo ku karibin yanî di zûtirîn dem de çareserkirinek siyasî ji Sûriya bi giştî re û ji deverê me re bi taybet bên emnandin.